Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di dersa me ya derbasbûyî de, di sohbeta me ya derbasbûyî de me cewaba vê pirsa ha em li vê cewabê digeriyan. Got pirsa me jî ev bû. Me got Rabbê alemê em bêjine yek e û ji xwe dema ku em dişehedênin em bêjine eşhedû en la îlahe îllallah. Yanî ti mebûdê bilheq tinin, tu îlah tinin, bi tenê ew e Xweda, ew e Reb, ew e îlahê me. Û dîsa em dibêjin Rebbê alemê qewet û qudreta wî ji her tiştî re heye û temamê temamê şixl û karê ku li dinyayê dibin gerandina tavê, şewqa wê, em bêjin barandina baranê, çêbûna însana, çêbûna dara, fêkiya, her tiştê heyî ku di alemê de dibe tevvek bi emrê Rebbê alemê dibe. Êdî malûm e carna aqilê însana ji qebûla vê nakê aciz dimêne. Ji xwe însanê bê bawer ji xwe îman naînin û însanê ku baweriya we heye jî dixwazin ku aqlê wan vî tiştê han qebûl bike. Êdî malûm e dixwazin ku yanî mîsalna bibînin, mînakna bibînin da ku aqlê wan ekê Em bêjin vî tiştî qebûl bike eqlê wan a kê teslîmî qelbê wan bibe. Îdî ustadê me di dersa me ya derbasbûyî de ji me re du mîsal dan. Malûm e di kaînatê de her tiştekî xusûsiyeta wê nakê ne weke hev e. Ez bêjim vêge ev kîtab li ber çav e, em bêjin ez bi destê xwe wê digirim, ez dibînim, lê belê tişteke hene ez nabînim. Tiştine hene ez nabînim lê belê ez zanim ku hene. Em bêjin xusûsiyeta mexlûqata tev cihê cihê ye. Îca malûm e xusûsiyeteke ewil ya mexlûqata ku em bêjin li ber çav in însan kara wan bigire wan hîs bike. Dîtina van tişta îspata wan a kê jî ne zehmet e. Îro mîsan ez li vir xeber didim, kam bêjin vêga îro hûn tevek min dibînin, ez li vir ez bi tenê me, lê belê eksa min em bêjin bi milyona însan vê eksa min di televîzyonê xwe de dibînin. Zanin ku ew eksa min di televîzyonê de ne ez bi xwe me. Ez bêjim ez li Îstenbolê me, lê belê ew eksa min diçe Amerîka, diçe Ewropa, diçe em bêjin Kurdistanê, diçe vê dirê, diçe wê dirê. Em bêjin li temamê alemê bela dibe. Yani ev ev çi ye? Ev neke eksa şexsekî ku heyî em bi çavê xwe dibînin, em destê xwe wî digirin û lêbelê di eynî kêlîkî de li gelek ciya hazir û nazir e. Em bêjin şexseke di gelek ciya de a vêga di vê kêliyê de ez bi milyona ciya ez hazir im, ez xeber didim, her kes dengê min seh dike. Lê belê ew şexsê ku li Îstenbolê xeber dide, ew nakê ê eseyî ê ê ê rast ew e, lê belê ev nakê dî bi tenê şewqa wî nakê min. Em bêjin aqilê însana vê digire. Nabêje yaw ev însanê han çawa li Îstenbolê em bêjin vê sohbeta han dike û bi carekî re li temamê dinyayê însan lê lê dimeyzênin û em bê lê temaşe dikin, dengê wî seh dikin û pê re pê re di eynî kêliyê de tê de zeman derbas nabe di eynî kêliyê de dibînin. Kesek vê pirsê nake. Em bêjin ev qismek ji qismê mexlûqat e. Ca ustadê me got, got qism jî hene dibêje yanî nûranî ne. Yanî eksa wan na maddî nûranî akîsterîdir şu akîs ayn değil. Eksa wanekê jî heye lê belê eksa wan ne û bixwe ne. Mesela îro em bêjin tav, tav çiqas nêzîkê milyon kîlometre ji dinyayê dûr e. Tav bi tenê lê belê dema ku eksa wê li dinyayê dikeve li eksa wê însanê ku em bêjin li Tirkî be, însanê ku li Kurdistanê be, li Erebîstanê be, li Tirkistanê be, li Ewropayê be, li Amerîkayê be, li Afrîkayê be li temamê temamê ewkê dinyayê serzemîna dinyayê Kîjan li mirov li ku derê be ew tîrêjê rojê ku lê dikevin, tîrêjê ku rojê lê dikevin, em bijin têhna wê, germiya wê nekê hîs dike. Şewqa wê pêra pêra li temamê ciya bela dibe. Em bêjin însan nabêje yaw ev tav, em bêjin çawa bi carekî re vê kaînatê tevvekî germ dike. Lê belê em bêjin eksa wê li me dixe, Eksa wê li me dixe lê em wênekê nabînin, em nikarin em destê xwe wê bigirin. Di mînaka ewil de min got însanekî ku mes ez xeber didim, yekî ku were ba min kare nêzîkatiyê li min bike ya jî were bajarê ku ez lê me, em bêjin destê xwe bide min, min re xeber bide. Lê belê tav ne wisa ye. Xusûsiyeta tavê û ya însana ji hev cihê ye. Lê belê her duk jî Karin bi carekî re gelek ciya em bêjin hazir bibin û kesek jî vê nekê xerîb nabîne, nabêje yaw ev tava hanekê çawa bi carekî re vaqa şixula bike. Em bêjin cîkî avê bikelêne, cîkî em bêjin şewqê bide, cîkî em bêjin dara şîn bike, bi cîkî bibe sebebê ku hatina baranê. Bi carekî re li temamê kaînatê em bêjin bela dibe, kesek nabêje Ev tava hanekê bi carekî re çawa li gelek ciya heye. Îdî qismê sisiya ku ustadê me dibêje ew jî mexlûqatê Rebbê alemê ne. Dibêje ku ew bi xwe jî nûr in yanî hene, hey in, sax in lê belê eksa wa jî nûr e. Lê belê Ev nakê dibe hem haydir hem eyndir. Dibe ew eksa wanakê jî yani yani mexluqatin hene dibêje eksa wan îro em bêjin eksa minî di televizyonê de erê ez im lê belê ne zindî ye ne sax e. Destê xwe diyê de yani tiştekî na dikare şeqamekî jî dixî. Tiştekî nikare ji te bike. Temêjê ne eksa wê nake li wir di wir de lê belê ne sax e. Qismê sisiya dibêjin sax in ku eksa wê jî heye eksa wê jî sax e û nûranî ne. Ev jî qismê sisiya mexlûqatê Rebbê alemê ku ev jî çi ne? Ev nakê jî ku milyaketê Rebbê alemê her mesela weke milyaketa. Malûm e milyaket Ew nake mesela ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku di hedîsê xwe de beyan kiriye ku Azraîl aleyh Cebraîl aleyhî selam di şiklê wî eslî de ku dîtiye. Mesela carekî ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam cara yekemîn ku jê re wehî tê îdî malûm e ji ji şikefta Hîrayê ku tê xwarê Dibe Cebraîl navbera erd û asîmana de. Navbera erd û asîmana dagirtî. Dibe wan wan baskê xwe yî wilo mezin Pêxemberê me aleyhîsselam dibîne ditirse. Ev şeklê Cebraîl aleyhîsselamî eslî ye. Esil şeklê wî ew e. Lê belê carna Cebraîl aleyhîsselam bi şeklê însana tê cem Pêxemberê me aleyhîsselam. Heta Di hedîsa meşhûr de ku Îmamê Umer rîwayet kiriye, rojekî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam li mizgeftê rûniştiye. Dibê sehabî dibêjin em jî rûniştî bûn, me meyzan zilamekî û yek ji me wî nekê nas nake, kete mizgeftê, me meyzand hat, hat, hat cem Pêxemberê me aleyhîsselam û li belê li ba wî rûnişt, çokê xwe bi çokê wî ve wilo em bêjin ew kir, dibê û ji Pêxemberê me pirsî got ya Muhammed aleyhîsselam got ka bêje Îslam çi ye? Got Îslam yanî ser çi hatiye avakirin? Pêxemberê me aleyhîsselam şertê Îslamê 5 heb jimartin. Got şertê îmanê çi ye? Ew jî jimartin. Got ya Muhammed got ka îhsan çi ye, qencî çi ye, ka em bêjin elametê qiyametê çi ne? Bi vî şekilî çend pirs kirin. Gola got ey Muhammed got rast dibêjî. Evan pirsê got mij te kir, te bersiva wa te bi rastî da, cewaba wan kir tev rast bû. Eshabî dibêjin em şaş man. Dibê hem pirsa ji pêxember aleyhîsselam dike û demê dema pirsê got dike jî dibêje te rast got. Ê malûm e li ser rûyê erdê Herî însanê ku dînê xwe da zana Pêxember aleyhîsselam e. Ê ku wehyê tîne ew e. Ê ku em bêjin muxatebê wehyê ye ew e. Îdî me em şaş man, em ecêbmayî, heyretmayî man ku însanek ji pêxemberê me zehftir bizanibe, jê pirsa bike û ew jî cewaba xwe bide û bêteras gotiye. Weke ne weke însanekî, weke mamosteyekî, weke seydayekî. Ku em bêjin feqiyê xwe îmtîhan bike, ji feqiyê xwe pirsa bipirse û bêje wela feqiyo te rast got. Bi vî rengî pirs pêxemberê me aleyhîsselam dikirin. Dibê dema ku rabû çû Îmamê Umer dibê ez jî wilo ez ecêb mayî mabûm Wisa heyreta min ji rûyê min dihate xwendin, got Pêxemberê me aleyhîsselam min re got, got ya Umer. Min got lebbeyke ya Resûlallah. Got, got ya Umer etedrî menî saîl? Got tu zanî, tu zanî evê, evê got pirs ji te kir kî bû? Me got wela yanî Xweda û pêxemberê wî çêtir zanin. Allah we Resûlû alem. Got ew Cebraîl bû. Got hate cem we ev pirs min kirin ji bo xatirê yuallimukum dînukum dînekum. Dibê ji bo xatirê dînê we we biden we bide hîn kirin. Em ji bo xatirê dînê we we bide naskirin. Va pirsa ji min re kir nego em bêjin ez nizanim ew nizane. Em her du jî em zanin lê belê pirs kir ku ji bo xatirê ku Hûn hûn zanibin mesela em bêjin Îslam yek ji we bipirse ça şertê Îslamê çi ne ji bo xatirê ku hûn bizanibin. Wisa hikayeke meşhûr e qisseke meşhûr dibê Îmam Hesen û Huseyn hê wisa zarok ne biçûk in. Rojekê çine mizgeftê di meyzên yekî wilo em bêjin pîr însankî pîr wilo em bêjin emrê wî wisa pêş ve çûye destmêj digire lê berê destmêja xwe kêm digire. Êdî malûm e neviyê Pêxember aleyhîsselam in, ji mala Pêxember in, kurê kurê Îmam Elî û Hezretî Fatîma ne, ne weke zarokê xelkê ne. Dibêjin nav xwe de dibêjin, dibê vêga em jê re bêjin mamo wela va destmêja te kêm e, tu nizanî em bêjin bê edebî tê, ew ê dilê wî bimêne. Dibê em çi bikin? Diçine ba wî nakê dibêjine mamo dibê eger kal me her duka meyzêne gelo kî ji me destmêja me rast e? Yani ez dibêjim ya min rast e ew dibêje ya min rast e. Her duk bi şekilekî bi rengekî delal, xweşik, pêkêmasî destmêj digirin û dibêjin mamo dibê ya kî ji me xweş me destmêj girt, destmêja kî ji me baştir bû? Dibêje lawo dibê. Dibê ya we her duka jî baş bû, ya min kêm bû. Hemê zenin xwestin ku vê dersa han bidine wî însanê pîr bi şekilekî xweşik. Îdî Cebraîl aleyhîsselam jî hat em bêjin ba pêxemberê me aleyhîsselam bi vî şiklî ev pirs kirin ji bo xatirê ku dînê wan bi wan bide hînkirin. Lê belê mesela me çi bû? Mesela me Ku Cebraîl bi sûretê xwe yî ne bi sûretê xwe ya eslî hat, bi şeklê însankî hat cem Pêxemberê me aleyhîsselam. Û exleb jî sehabî ke navê wî Dîhye ye, sehabî gelo delal e, dibe bi şeklê wî, bi sûretê wî tê cem Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Îdî ustadê me dibêje, dibe Hazretî Cebraîl aleyhîsselam Dîhye sûretinde, huzûr-û nebevî de, Bulunduğu bir anda, huzur-u ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamın önünde secdeye gider. Hem o anda hesapsız yerlerde bulunur, evamiri ilahiyeyi tebliğ ederdi, bir iş bir işe mani olmazdı. Bi kamejên Cebraîl aleyhîsselam Di eynî kêliyê de, di eynî kêliyê de hem tê cem Pêxemberê me aleyhîsselam bi şeklê xwe yê însan, bi sûretê xwe yê însan, bi sûretê însan, bi şeklê xwe yê eslî jî bi wan baskê xwe. Ku erd û asîman dadigire, bi wî şekilî estê jî dibe li erş, li asîmana li secde dike ji Rebbê xwe re û di eynî kêliyê de li gelek ciya hazir û nazir e, ewan îşê ku Rebbê alemê dayê de wan îşa pêk tîne. Bi carekî re li gelek ciya hazir û nazir e. Qemejin em nabêjin yaw Cebraîl çawa wiha dike. Bi carekî re li asîman e, bi carekî re li erdê ye, bi carekî re li ferş e, bi carekî re li vî ye, li vî li vî cî ye, li vî cî ye. Bi kêlîkî re, bi kêlîkekî de di gelek cîya hazir û nazir e. Êdî malûm e ev jî qismê sisiya ye. Got mesela ew bi xwe nûr e em bêjin eslê wî û ya di duwa jî yanî Eslê xwe jî em bêjin cîkî ye, eksa wî jî li cîkî dî ye, esl û eksa wî weke hev e. Mesela me gota tav, eslê wê nakê tav e, lê belê eksa wê ne tav e. Ji bo qetê got herê tavê bibînî bavê lazim e xusûsiyeteke te yî dî hebe got hekaribî herî em bêjin ba tavê. Çunkî ew xusûsiyeta te got jê hatî çêkirin, Ne kafî ye ji bo ku em bêjin tu tavê bibînî. Mesela îro em bêjin carina teyare, teyare em bêjin ciyê ku lê deynin em bêjin hewa alan ya jî matar. Li wir deynin malûme teyare. Çima li wir deynin? Ê ji ber ku nikarin werin li sikaka te deynin. Li ceada te deynin, li çolekî deynin. Lazim e jê re cîkî xusûsî hebe ku em bêjin ew teyare li wir deyne. Em ê divêge hûn di ekranê xwe de ser televîzyon ekranê televîzyonê xwe de hûn li min di meyîzênin temaşe dikin. Tê ev bêjine satalît, çanaq bêjin ji ware. Li ser banê we ne em bêjin. Eger ew çanaq tune be ev televîzyon em bêjin wê Vê görüntiyê nîşan nade. Ya jî em bêjin carna hinek televîzyon hene xisûsiyetê wanekê cihê ne. Tên bêjin HD dibêjin, 4K dibêjin. Em bêjin televîzyoneke ku ne HD be, ew xisûsiyeta wanekê tune be, ew ew em bêjin filmê ku HD be, em bêjin ew qismê wan, new'ê wanekê ye. Nikare nîşan bide. Lazim e tu wê televîzyonê em bêjin tu bînê ku da ku da ku em bêjin tu karibî wî filîmî tu sêr bikî, tu temaşe bikî. Em bêjin îdî ji bo wê yekê yanî însan jî xusûsiyeta însan ne di wê di wê xusûsiyetê de ku em bêjin wê tavê here bi çavê xwe bibîne nêzîkatiyê lê bike. Ji bo xatirê ku tu tavê bibînî lazim e xusûsiyetekey te dî jî hebe. Te dema ku Mûsa aleyhîsselam dibêje Ya Rabbî ez dixwazim ez te bibînim. Rabbê alemê dibêje tu nikarê min bibînî. Dibê ka li vî çiyayê ha meyzêne. Eger tu karibî wî çiyayî meyzênê ew çiya em bêjin karibe tu jî tê karibî. Dibê tecellî dike li wî çiyayê çiya hûr hûr dibe. Lê belê pêxemberê me aleyhîsselam Dema diçe Mî'racê li wir Rabbê alemê dibîne. Îdî alimê Îslam dibêjin çima? Dibê dema ku Pêxemberê me aleyhîsselam çû Mî'racê, Rabbê alemê xusûsiyeteke dî dayê de ji bo xatirê ku wî bibîne. Ew ne çavê ku li dinyayê bûn, ne bi wan çava dît. Eger bi çavê dinyayê bûna, nikarîbûya ew ê bibîne. Me carna em bêjin terî carna çiştin hene tu berçavkî nedî ber çavê xwe tu nikarî bibînî ya ji dûrebênekê tu nedî ber çavê xwe tu nikarî bibînî. Çunke yanî ev neke jê re xusûsiyeteke dî lazim e. Îdî malûm e ev ev mexlûqatê Rabbê alemê jî bi vî şeklî ne. Îdî got em vegerine mesela xwe, mesela me çi bû? Me got yanî Rabbê alemê bi carekî re gelek îşa dike, her cî hazir û nazir e, ev çawa çêdibe? Û Quran jî vê dibêje. Quran jî vê dibêje. Û îşê Quranê jî bi hîkmet in. Yanî Quran haşa çiştê dara û çiştê vir nabêje. Quran tiştekî bêje rast e. Lê belê aqlê însana de wiha em bêjin tetmîn nabe. Ji bo xatirê mutmeîn bibe gelo em çi mînaka bidin ji aqlê xwe re vî ev aqlê me yî ku em bêjin kêm em bêjin ji bo xatirê aqlê me qebûl bike em çi jê re bêjin ew ê aqlê me qebûl bike. Hinek mîsal na bidine me. Di hefteya derbasbûyî de ku me ji we re behs kir ku dema ku Îbrahîm aleyhîsselam dibêje dibêje ya Rabbî. Bi keyfe tuhyîl mewta, dibê tu çawa tu miriya sax dikî ya Rabbî? Dibêje tu xeyd bawer nakî? Dibê na na ya Rabbî ez bawer dikim ji bo xatirê bê yetmaînne qelbî, ji bo xatirê qelbê min mutmaîn bibe ya Rabbî. Tirî malûm e me got yanî li ber çavê wî nakê ewan teyrikê ku hatine serjêkirin goştê wa perçe perçe bûye teveka bi carekî re sax dike. Rabbê alemê vî şekilî mîsalê dide. Dîsa di mîsala Mûsa aleyhîsselam de ku Rebbê alemê ew însanê hatiye kuştî, ku yek hatiye kuştin, malûm e qatil jî biraziyê biraziyê meqtûl e, ê ku hatiye kuştî biraziyê wî kuştiye ji bo xatirê ku em bêjin mîrasa wî nakê ji xwe re bistîne. Ê ku hatiye kuştin zarokê wî nakê tune bûne. Em bêjin ji bo xwe ê ku mîrata wî jê pê bimîne biraziyê wî ye. Êdî birazî wî sebir nake, bê ma ber ber amê min, mamê min rojekî ber rojekî bimire, da ku perê wî nake, mîrata wî nake, ji min re bimîne. Dirabe amê xwe dikuje mamê xwe û dirabe cesedê wî nake, deyne ber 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 ewkê însanekî bêrî û pey re çin bê te kuştî û pev diçin Rabbê Rabbê alemê ji Mûsa aleyhîsselam dibêje, Dibe heywanekî çêlekekî dûrî huzira we serjê bike û bi goştê wê çêlekê laşê wî însanî ew ê sax bike. Rebbê alemê wî sax dike. Bi kezalike yuhyillahul mewte we yurîkum ayatihî. Heme çend bi vî şekilî bi vî rengî Rebbê alemê miriya sax dike û ayetê xwe bi vî şekilî nîşanî we dide. Îdî heme çend bi vî şekilî ji bo xatirê û qelbê van însanan jî mutmeîn bibe. Rebbê alemê çawa Miriya sax dike. Îdî van mînaka jî ew ê çawa aqilê me em bêjin qebûl bike, me li cewaba vê em digeriyan. Îdî Ustadê me sê qisim mexlûqatê Rebbê alemê mînaka wa ji me re da, got ev her sê qismê hanekê bi carekî re bi carekî re gelek ciya hazir in û di carekî re gelek ciya îş dikin. Gelek ciya îş dikin. Îdî ev kî ne? Ev her sê qismê ku me mîsala wa got, weke însan, mexlûqat û tav û em bêjin milyaket, ev mexlûqatê Rebbê alemê ne. Em bêjin mexlûqatê wî ne. Ê ku wa çêkiriye Xweda ye. Ê ku ev quwet û qudret daye we Xweda ye. Xwe milyaket jî dema ku nebêjine la hewle we la quwete îlla bîllah nikarin bifirin jî. Ji ber ku qewet û qudret pê ye. Eger ew qewetê nede kî kare em bêjin wê qewetê bide wanekî. Em bêjin îdî ew Rebbê ku ev xusûsiyetê hanekê daye vanakê. Daye van mexlûqatê hanekê. Aqlê te qebûl dike ku Însanek ser ekrana televîzyonê bi milyona ciya be û tu dengê wî bikî, xeberdanê wî tu fehm bikî û ji te re bêjim tu karê em bêjin ne esl e lê belê tu karê destê xwe bidiyê de û dengê wî tê te. Tu nabêjî ya ev însanê han çawa bi carekî re li ev qas ciya xeber dide. Tu vê nabêjî. Tu nabêjî got tav, tav, şewqa wê, şu'la wê, Germî û têna wê di gelek di eynî zemanê di gelek ciyayê de temamê kaînatê de. Ji ber ku temamê kaînatê weke jê re eynekî ne. Tê em bêjin eyne hene û em bêjin weke em bêjin ta av û ji te re bêjim gelek tişt hene ku ev nakê dibine weke eyna. Ferz kin vêga îro em bêjin ez xeber didim eger hewa tune be hewa tune be Û dîsa em bêjin di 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 hewayê de em bêjin ev maddene dî hene ku ew jî tune bin ew jî tune bin dibê tu nikarî vî dengî tu bikî. Ji ber ku ew hewa ew hewa yani ew maddek heye jê bêjine esîr ew esîr maddesî ev nekê dibine sebebê ku şewq û deng û van tiştê dî tevek di hewayê de herne Em bêjin cîkîdî. Ya na mesela em bêjin tu bi telefonê xeber didî, dengê te bi carekî re diçe gelek ciya. Ya jî em bêjin yek em li cîkî xeber dide, çiqas însan hene ew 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 bi tenê ye xeber dide, lê belê xeberdana wî pê re pê re digihîje em bêjin bi hezara însana di wê hewa hewa û esî em bêjin wê were dibine weke ji dengê wî re eynekî. Û wê wê wî dengê wî dibine însana. Em bêjin dengeke lê dibe wek bi hezara deng diçe guhê hezar însana. Em bêjin ev tevî wan re eyne ne. Îdî aqilê me vê digire em nabêjin ev çawa çêdibe ya û ev şewqa tavê ew em bêjin têna wê û dengê însana em bêjin ev görüntiyê got televîzyon ev ev didin mîsalen çawa em bêjin însaneke Îstanbulê xeber de û em bêjin eksa wî li temamê dinyayê belav be. Aqilê te van teva qebûl dike. Ê êgo xaliqê va ye Rebbê alemê ye. Çawa aqilê te qebûl nake? Çawa tu nabêjî wele ew Rebbê go ev qaş çiş çê kiriye. Her wekî ustadê me dibêje dibê ji wî ji wî Rebbî hangî şeyî saqlana bidir. Kî çi kare xwe jê veşêre? Hangî îş axir gere bidir? Kîjan şixul jê re giran e? Hangî şey gîzlene bidir? Kîjan em bêjin çi ji cê tê veşartin? Hangî ferd uzak qala bidir? Kîjan ferd jê re dûr e? Em bêjin ji tavê re em dibêjin wela tav tîrêjê welakê nagihîje em bêjin Erebîstanê. Li Erebîstanê em bêjin têna bê herî zêde li wê dirê. He? Hangî şahsiyet, kulliyet kesbet kesbetmeden ona yanaşabilir? Kem bêjin? Dibe kem bêjin ev tevek çawa çêdibin? He? Û ew û tu dibêjî Rebbê alemê li gelek ciya nikare hazir û nazir bibe. Êdî van mîsalê han aqlê te qebûl dike, çawa vê qebûl nake? Êdî elhamdulillah em îmanê tênin û di qelbê me de tu şibhe û guman tune ye û qelbê me mutmeîn e ku Rebbê alemê li her cî hazir û nazir e. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameyeke xwe yî dî. Heta bernameyeke dê em hev re bin, bimînin di xweşiyê de. Emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.